xweş be bênerên ezîz û delal. Îro em bi we re ne bi xelekeke nû bi bernameya me serpêhatiya malekê. Em ê derbasî gel malbateke Efrînî bin. Çîroka jiyana wan nas bikin ku ew çiqas ferq û cudahî di navbera jiyana wan li Efrînê û li Şehbayê heye. Bi me re bin heya dawiya xeleka me. Belê merheba ji we re. Îro me xwest em derbasî cawa bin em hevdu nas bikin. Bavo navî te bi xêr? Navê min Mihemed Hesen e, ez ji gundê Gemrûkê me û em jî bi xêrhatina we dikin. Qenalê Rojava em pir spasiya gende dikin, bername cihê xweş in, em mutabe'e jî dikin. Sax be bavo, Xwedê bare be. Bavo gundî de Gemrûkê em hinekî vê gundî nas bikin, bi çi dewlemend e, taybetmendiyê xwe çi ne? Wala gundê Gemrûkê Ya cîkî xwe deşt e, ya cîkî xwe meydankê, sedê meydankê marûf e. Erê. Û gundî me jî bi şelalota marûf e. Rast e. Pir şelalatê ginde hene û mentiqek siyahiyê ye. Yanî ji pir dero de tên li wê derê nefesê xwe vedikin yanî rûdinin û pir car jî dihatin cem me jî yanî gundî me yê pir bi wê marûf e. Wekî din jî bi zîraetê jî yanî her tiştekî de marûf e. Bavo bi xwe tu li gund rûniştî lê emo tu li mal li he tu li bajêr bî. Wela ez sala di heştî de teqrîben hûn zanin yanî ezmak di gunda de çêbû. Yanî hew jî teban korikî dewleta ye ezîma ye. Em gi derxistin yanî em gi mecbûrî bajêr kirin em çûn bajêr. Lê em hûnî 2011 û şûnde vok şoreşê rojava ew çêbû Şerqil Ewsat de Rojhilata Navîn. Em mecbûr bûn em fitilîn gund. 2011 mehê dihê em çûn gund. Di Heleb de te tu kar û xebat seneat dest te de hebî? Hebî, ez qundirecî dişixulîm. Û karê min jî rind bû yanî em dişixulîn me xwe. Çend zarokê te di mal de hebî? Wele zarokê min bi xwe pênc in. Xwedê ji te re bêle. Sê lawik in, du qîzik in. Zaroko dixwend me pir yani ew ê xwe xwe çek kir bi ser xwendinê. Sey em fiqare bûn jî em bi kirê jî rûniştibûn. Lê hemû me qiçikê xwe bi xwendin dan heta ostok me konî yanî. Ê pê re jî va ez mo ket Sûriyê lawikê me yê mezin sefî çarê cama xwendibû. Îqtîsad xwend. Ê ji ber wê yekî me jî esker bû. Ji ber wê vû ezmo çêbû me Heleb berdo em çûn gund û me li gundo dest bi karîkî xwe din kir tinî zîraetê dero. Niha eger yekcar tu ji bajêr diçûyî gund tu çi ferqê pê dihesî? Cîyanê gund xweş bî lê em wê bajêr. Wela em diçûn yanê bi sera hate re bêm em digihîştin Kefercenê ana nefesik me boşqe vedibû yanê û em digihîştin gundî xwe hîn ji wê pirtir û çiq dibû û her înî bi înî jî em diçûn, her fetrokê em diçûn. Em diçûn xwedonê me li gund bûn yanî dêk bûfkî me li gund bûn. Em diçûn cem gindiya, em diçûn nav milkî xwe em dişixulîn. Me karî xwe dikir. Te karî milk bi xwe dikir, te radikir dotinî yanî? Me bi xwe radikir dîdino erê. Milkî me yanî sahî çiçkî ber qerocî bû lê bes bi cem me pir bi qîmet bû. Erê rast. Pir bi qîmet bû. Erê wele. Eydê tu ew de çû derbas bîn hege yana ku di bajêr de tamê eydê tune tu pê nahesê eydê yanî tu diçî gund lê em tu li bajêr dima. Na li eyda em diçin gund. Li eyda em diçin gund yanî eydê çûçik jî û ê mezin jî ji berê de yanî hîn em berî bizewicin jî û pêro jî em diçin gund cem xidanê xwe û pêro em çîçkê zû jî dihatin manê xidanê jinkê jî yanî ew jî li Heleb rûniştibûn. Hem hûnê em li gund diman yanî rûkê di rû em diman heseb wedayê kar yanî karî me hebo me dikir me tinebo me dikir wextik din. Yanî gundo îdê xweş bû hîn berî em ji gundo derkevin em li gundo bûn. Hê îdê mezin hê çûçik Ev ya dibêm sala di heftî. Di heftî de eyd pir xweş bûn. Gil ser bêdero bûn, gil dilîstin, gil hêlko dinuştin, li yanî qîz û law gil tev hev, çûçik mezin yanî ti ferq tune bû. Êdî pêro zeman xeyrî xeyrî hew tişto nemo yanî. Tey piştî Êdî berê bilfeil xweş bûn. Niha wextê tu dibê wê demê sala di heftê. Û eydê piştî bêne em bê piştî heqa em bê piştî di her sala. Te çiqas ferq mabêne didî? Yani salê heftê tu nok bî piştî wê demek rind derbas bî. Ekîd e yani yani wê çaxê dinê xwezayî bî bihesibîn em li gunda bîn xwezayî bî yani Mesela qurban dikirin guştî ê qurbanê xwe tune guştî giya pir dibû. Belo dikirin însan li hev dinirîn digot filan mala qurban nekirine. Bi xwe re xwe re giya jê re dişand. Yani û qurbanê wê çaxê jî bi rast yani ew dikirin, dikirin sê xiste. Digot xistokê em ê bi cîranê xwe din. Xistokê meselen Mîvanê xwe hebûn û ji mîvanê xwe re hiltînon, donîn. Li tinê berroda der kerebe tine bû, nikonîn pir hilînon. Wê di rûno, wê rûno û rûyê din êkê xelas bû. Yanî wê çaxê yanî alemê rost yanî milet ji îdê tam didî yanî xêr e. Ji comê derdiketin gi diçûn cem hev di. Giya hev di didîn, hev di ziyaret dikirin. Rûdiniştinek elem xaseten ji Heleb hatibûn û mesela em ji Heleb diçûn ser gund yanî pir cîran dihatin cem me jî û em jî diçûn cem gundî û yanî ê noko wekî dibe ferqê noko ê tu noko ji ji Ewropa were kes notê cem me ro. Rast. Yanî xêr e were ji ele merî di me ro ne yanî. Yanî orta dinê bî gundik. Dinê bi xwe bî gundik yanî Gundikî yanî çûçik jî. Hemû di xala wekî de tu konê bi gidero bihesî. Te gider onînê îçiya dûrî xwe. Li ber wê tiştek xerîb nemo yanî. Niha em bên te dî hege di mal be ji hev diqeherîn, digotin îd werin û îdekî mesela em bên ê tesamuhe, li hev hatine. Hev tişt li gundî we de çêdibû? Pir bî. Erê gund de mesela Dawîk boyo mesela cîron li qiyê li ser mirîşko li ser qiçko li ser der dawî dihûn û ila çêdibûn. Lê hemû li îdo giştik diçûn cem hev didotin. Û heta di koro de jî. Yani belkî neqlî çûnî jî min di bernamecikê de we got. Yani tê bîrê min bofkî min û hin ku ji hev di qeherî bîn. Û doxê bêdero ye bêdero li bo dikê. Ê wî gi bêderê xwe moyî li bo dikê bofkî min ro danokê. Hewo jî qeherî bofkî min ji kes jî qeherî. Meleba xwe dest xwe kir û çû vê rol bo kir. Ê lê nirî horto mecûl nemo, mecbûr bîn bi hev re deng kin. Li ser kor jî li hev diwestin, li ser meselen tê bîrê min rûkê yekî ji mobeto li cem ez zêtûn demûne kiribûm ket ji fistonê bi der. Di comê de bon kirin û gemrî ji me re wela nexweş e yanî zêtûn mêrik li vi derê vê urtê mane gemrî ki 1200 dor e. Ev Amrîk zengîn fiqore bi direktor û bi ge tiştî em çûnê. Me zêtûnê di roj sê roj de xelis kirin. Me ji bin berfê û dero ro kirin yanê. Yanê tiştî hanekî de belkî noko bê weno nekin yanê. Tiştî weno noko bi yekî re bibe her fît ke ê bê kotike çiqo pere bi midê. Bes fît ke codê ro. Bes fît ke bê tike çiqo pere bi midê. Noko dinê weno fitilî em çi bikin yanê. Hemû berê însanetîk weno hebî li nav milet de. Belê baba em berê xwe bidine cem te jî anê. Em te jî nas bikin, tişkî ji gundiyê, navî te. Ehla û sehlen, selam min hatin ser serî me ser çavê me. Çavê te û serî te sax be. Navî me Xalîde ye. Ez ji ez ji ew min ev bike Gemrîkê me û ev xwe ji Tirmîşa me. Ehla û sehlen. Tirmîşa jî nehiyê şiyê bî berê. Û paşê ew zatin sîstem xeyrî Ê bî nahî mobeta hew jî. Ev gund bi çi navdar e, bi çi dewlemend e? Vên gundî nas bike. Tirmîşa jî xweş e yanê tirmîşa bi xwe yanê bi çayê xwe merûf e. Bi yanê çayê xwe merxê xwe derê xwe pir in e. Wekî din yanê tê de deşt der tune ne. Yanê gi qurac in e û deşt hebin jî yanê kêm in e. Yanê çayê xwe xweş in e. Mesela em diçûn kivarka, em diçûn yanê çolê ji xwe re yanê derê pir xweş bî. Yanî xweş e, tirmîşa bi xwe xweş e û ez ez û te yanî no yanî di salê zû te heştî niha de min mêr kir. Ê hatim Gemrûkê û Gemrûkê jî xweş e yanî bi xwe Gemrûkê ew wekî kulfetê min Bi gotî. te ferq hebû tu ji wê gundî çî wê gundî? Ya ê zanê ez yanî ne zû te emrî min yanî yimkê yo di salî bî yê sê salî bî yanî ne ez jê derketim ez çûm bajêr. Yanî min got nedî bi xwe. Yani bes doxe hîdo dero em diçûn, ew xidanê min diçûn ez jî ber diçûm. Bi xwe te xwendiye? Na wela min nexwendiye. Te çi kar dike te? Tala me te nexwend yanî berî ku tu mala xwe vekê. Yani ez doxe qîzek em bi xwe qîz pir bîn. Erê. Yani yani em bi xwe şeş heft qîz bîn û zata yani de de tu milkî me jî weno pir tune bî. Em çûn ew ji tu werşo dero ji xwe re dişixulîn. Yanî cîranê me cî werşo vekiribîn. Cî kinca dero û me vê re xwarê dikir yanî mesela bavkê me rehmetî re yanî me vê re dişixulî me vê re xwarê dikir. Û hew bû yanî ji tu birokê min yanî kî tu birok min tenê hene û bavkê min jî de ber me giya re ew nedibû yanî nedihat gotin. Me şeş heft qîza ji tu yanî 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 ew keno ne ji tu çû mêr kir qîzikê yek di diket şînê dişixulî. Yanî me vê re xwarê dikir û dîsa jî em diçûn dihatin. Yanî tişt ser me çênebî û bi şeref û bi namûs em diçûn dihatin. De tu çerî te wextê te ziyarê diçûyî gund ser Îdo te meraq dikir tu li gund biîşî lê no? Bi xwedê gunda xweş bî. Xweş bî. Xweş bî yanî bi xwe xweş bî bes yanî devê çixne de îşet li gund nedibî. Erê. Em doxê Îdo bes diçûn û doxê zêtûn em diçûn û em diftilîn dihatin bajêr. Em silev zoto em em lewê rûniştibîn, soxûr rûniştibîn. Mesekên soxûr bîn. Em wekî su solî li wê derê bîn. Paşê me bor kir em hatin Şêx Mesûd. Û Şêx Mesûd jî yanî bi xwe xweş bî wê derê ê bes ne wekî cewî gund bî. Û doxê ew zoto di vê şarê Sûriyê de bûye. Me bor kir em çûn gund. Yanî yanî gund jî em çûn wê derê ê me çêl hewandin. Yanî me korî mêst û şîr û pênêr dero me dikir. Yanî seher rehet bîn bî bes xweş bî. Te ev tişt destî xwe çêdikir? Lê me çêdikir, min moz çêdikir, penêr çêdikir, yanî me tişt çêdikir. Yanî emûlê sê sal e me xizmet çêlo kir. Yanî çêl jî yanî me dikirîn û difirotin. Yanî me jê kor yanî me dî ke kor dihat ser me ji xwe re difirot û me yek du du dikirîn. Û zota qiçikê min jî zota yek çûye derve. Çûbî Tirkiyê telefîn min kir kayekê dewetê bikim mama got kê were. Me çêl firotin û ez çûm. Ez çûm bi derê me dewetê gên dikir û ev fitilîm hatim. Ez hatim jî zota me niko bikiriyana. Paşê wê çixna ew zota mektebê ew xwestin anî aznî mektebê xwestin. Ê ez çûm ketim mektebê. Yanî evî mana nizota azê. Ê bi xwe mektebê ê Ê yana ew jî hebî, yana nizo te'dedî jî hebî, îbtîdayî jî hebî. Ê ew kulfetî min ket mektebkê, nizo te ez ketim mektebkê. Yanî me nîzko yanî sol nîvikê te solo yanî me korî mektebê dikir. Yanî xweş bî bi xwe û me bi xwe yanî yanî no yanî me milkê xwe radikir dîdino û milkî me jî yanî ne wê milkî pir bî yanî mesela yo me emol derbibirino no. Yanî me diçû mektebê jî û dî korî mektebê re me diçû milkê xwe rol kirî. Eger di gund de kesî fiqare zêde hebûn û vêr dibûn alîkar û milk pê dine yanî mesela ne ne wek mûsim we zîtî rakira we zêt rakira fewake we rakira we vir dibûn alîkar. Însanete bi çok ne hebî hebî. Mesela gi molin yanî mesela yo rezî xwe tune bû me diguherin nav rêz. Yanî herin hûn mesela Gi tiriyê, gi çulwê, gi çiyê hen têra xwe hûnin bikin. Yanî me di mesela zeytnê xwe heşîn tune bûna, yanî me di dayê. Mesela zeytê xwe tune bû me di dayê. Yanî wê çaxna însana te hebî. Bes li yanî yanî em man jî zota em li derê man yanî dehe salo em man. Dehe salo orta îşî me kê nirin bibo. Yanî ne îşî me kê bihata ser hev me yanî me lawik zewicandin. Ê yanî ne îşî me kê bihata ser hev. O zota tedî çûbî Efrîn weno bî. Û em jî derketin ji Efrîn. Bes cewî Efrîn çû xweş bî, bi xwedê hel gund bîm yanê înan ki dehe sal o yanê min caro tixtir nedîbîn. Yanê min caro derman nedîbîn, min caro hebe nexwiribîn. Yanê çi yanê cewî xwe xweş bî. Ez zimano cewî Efrîn yanê xêr we qosa xweş bî, we xwe baş qe bî. Yanê boyê xwe pak bî, çû bî. Ê naka naka ev şeş sal in yanê ez tu sala heftê em hatine bi derê. Em carkî hatine bi derê em tim nexweş in. Tim yanê yên tixtor û li derman û li deran e. Cewî bi derê yanê ne wekî cewî gunda ye. Wekî din jî em hatin yanê bi rêve em hatin me tûrik tişt bi xwe re rakir. Yanê doxê ke em derketin ji Efrîn em dew heştî mehê derketin inkê dew şeşî mehê em derketin. Em bi rêve dihatin î birçî moyîl ku ye î qiçik didê girîn vê re Î mesela ketî çû î kol yana na yana ew bîza tu qulibîye î pîr li derê qulibîne. Yanê me tiştek bi çavê xwe dî yanê tiştek ecayîb bî hem dîn bî. Yanê meqûl e yanê ew me çi kiribî eceb em hûna bibin. Me çi kiribî yanê vê dinyayê û gi kol pîr yanê mo mo me giyo korî nerin kirî. Yanê me gişko me yanê me çi kor kiribî vana. Ê te vê pîrina çi kar kiribî, ma vê kolina çi kar kiribî? Ma vê kolina hona bibin giya darê zeytûnê weke diha qosal û yanî gi gandin, gi çandin, gi tê de rehet bîn. Yanî xêr e mesela em kê hona bibin. Û em bi rê ve em bi meşê hatin. Em bi meşê gihîştin Cebel Ehdem jî. Me me bi rê ve jî me tûrî xwe vedikir me sekî birçî me didayê. Mesela qitîk somerek nanike. Wê çaxna em em dixwe derketin Efrîn. Wê çaxna ew me'ûnê hûnî ji me re. Me me'ûnê xwe de me tûrîk me bi xwe re rakir. Yanî de me got rêko de însan êlem birçî dibe bi rê ve me didayê yanî. Yanî kê dihat got çi me didayê. Yanî me pir ezmok ew bi rê ve dî. Yanî ezmok çetin û zor me dî. Û em gihîştin em hatin derê Zinarîtê, em Zinarîtê jî em di hede û di rû man. Ew malê Xwesê Lewkî min li derê. Ê wele qîmetek dan me yanî pir qîmetek rind dan me. Bes sebr û milor nehat. Yanî bi xwe çûne yanî bi xwe yanî wekî totane û derê totane. Û bi xwe dê înan ku yanî çiqo qîmetek rind dan me û der û min ser kir ez yanî mero kine di nav yanî mesela kurmanca bi yanî nav miletî xwe miletî xwe de bê me nika bieyşê. Me rovî me me telefîn kir me got em kê derkevin ji derê. Got tamam got nikarin derkevin. Wela ew makîne ji me re şandin em ketinê û em kê ku derin em doxrê xwe tun. Belê anê. Em hatin. Niha ew zarokê te ew derê teqrîben Giyo xwendiye lê ema na yanî te xwendinê xwe te got min temam nekiriye. Ma kok nexwend. Te kok nexwend te zarokê xwe jî ki xwende kirin lê ema wan jî temam nekirin. Na me ser min ser xatirê xwe de zata min qiçkê xwe kirin mektebê. Yanî ser xatirê xwe de min got min nexwendî Bila ew min got bila bixwînin. qiçkê min bixwînin. Lawkê min mezin mewlîdê xwe nû de wî zata heta sefî çarê cama xwe xwend. Yanî hîn temam nekirî zû tu vê şerê Sûriyê çêbî ê şewa de jî nebe. Şewa de nebe. Î di jî Rizgar zû tu mewlîdê xwe nû didine. Wî sefînê hê dixwend ê rebû vê re derket. Yanî rebû vê re çêbibî ê di çû mektebe de hat Masûmê yanî ku ew yanî kuk nefes jê çûye. Me re wî me jê kir û ket şixulikî. Yanî ket metamê de me got metam jî de germ e dere me got manê çêbibe. Wela solekê di duya şixulî ano jê çûyane wê nexweşiya kêm bî çîçikê. Zota qîzkê min jî mizgîn 97 ne ew ji mewlîdê xwe. Wê jî zota heta sefî heştê xwend. Yanî neçihê sefî heştê diçûyî doxê Şêx Mesûd jî devê çixne cêş der hebîne ewelî ezmê bî. Erê. Ê doxê diçû mektebê ê em tim diketin quswetê. Yanî me digot ev vê qîzko derê nav vê cêşê û vê hezkirina doyekê çû bibe. Robî bavkê nehişta re. Yanî çû kir wele qîzkê jî yanî pir merox kir here xwendinê xwe temam bike. Me se kir yanî orta tu tam nemûye. Ew zû tu qîzkê jî berda û lokî min zû tu yek jî ew çi xwe mewdê xwe ta hezûriya kir. Ê mamosteyê no ku li vi derê hewa. Yanî wî çîçkê xwendinê xwe zû tu hat li vi derê xwendinê xwe temam kir û zû tu bî mamoste. Vê qîzkê min jî zû tu sefî heftê dixwînê zîlan. Xwedê ji te re bêle. Erê. Yanî min ser xatirê xwe de yanî ne yanî me qiçkê xwe kirin xwendinê bes temam nekirin. De her kes gor nesîbê xwe dibe. Yanî rind dixwî xwendinê xwe hene. Yanî negihîştin enî mesela wê ostê ew ê nebilin. Û de Xwedê jî de çi ser enî mero ez mişkirî mero kê bibînê. Û te dî em ketin yanî çi qoso merhele û çi qo ezmet û çi qo tenge. Û li gund te dî em derketin û jin do birov em hatin vir û jin do nexweşî korona û jin do rêk qut bîn û jin do çi qo neqil mekteb yanî sekinî û jin do ew yanî berdewam bî. Çend deqe? Dew heşt. Tamam. Belê saeta we xweş. Zaten mijarê me jî bi dawî nebê hîn berdewam e. Tamam. Belê baba mijarê xwe berdewam bikin. Niha di şoreşa Rojava de di 2000 de bûye ka de heya vê dawiyê. Te dî wê demê di Efrînê de yanî hêdî hêdî nû xwe bi rêxistin dikire wek komîn, meclis. Tu wek kesetekî Efrînê rolê te di wê demê de çi bû? Te çi kar û xebat kir? Doxê ji Heleb derketine em çûn gund. 2010 ya ku çûm gund. Wê çaxê hîn meclîs tune bû. Hemûnî em wek endamê di rêxistinê yanî Me karê xwe kir yanî me çikê endam komser ev dikirin derkirin. Me PYD bi rê vo bir berîgî. PYD me rê pêro meclis çêbû em ketin meclisê. Lê hemû ne resmiyetê de bû em wek endamê PYD em diçûn. Kêlek meclîsê diskirîn me digot çi kar û bar heye em hazir in. Erê. Di gund de em hazir in. Lê hemanî gund kerebe tine bû ov yanî kerebe rind nedihat ov weqiso tine bû. Yanî me ji gund xwest yanî ji rêveberê di gund mixtarê di gund me got cem me motor heye ku em bi rû bişixulandin bidin ovê bişixulînin. Pêvorê jî kerebê bidin motorê me mezin e. Me xwest yanî we koro refd kirin. Got tiştê dewletê em qormişin. Got bavo ev tiştê gundî me ye. Ev ne tiştê dewletê. Got çêkin em ê bi rû miletê bi rû ovê beloş vexê bi hêvorê heqî kerebê tenê bidê. Me we koro yanî xwest lê hemonî nebî derfet pê ro çêkirin. Pê ro ew tişta çêkirin. Hemonî meclîs bi rêvo çû yanî wek solikê pê ro bî komîn. Me komîn jî yanî me em bîn endamekî komînê ê xedemî em tê de bîn. Me komînê de jî karî xwe yanî em serkeftî bîn tê de înşallah yanî ew ev şînî gund jî zonê yanî ê di gulmenên jî ê zonibin min nas kin se. Yanî karî me înşallah tê de rind rind bû yanî. Me kar baş dikir yanî me alîkarî top dikir me di wextên Her tiştên çêdibûn yanê me civîn çêdikirin, me derdikirin, me kom dibûn ser hev de. Lê em hûnî dîsa wextê komîn bû çêbû bû tenzîmek û rêxistin yanê resmî bû. Orta gur wê rêxistinê em dimeşin. Yanê niha em bên di alî parastinê de xwedê we parastinê xwe dikir di gund de. Hûn derdiketin ku dubar dibû alîkar. Belê. Niha doxîn me parastinê xwe dikir. Endamê Hêzî Cewerî hebûn. Em jî endamê wek PYD bûn. Em kêlek wan jî disekinîn û derdiketin gundo jî. Me gundê xwe jî diparast. Lê wextê ket şerekî vê şerî 2018 em gişt diketin resmiyetê. Hetanî me Yanî min nefsê min sîlahê min tune bî min bi çû bi 60 000 eq sîlah kirî. Me hesabê xwe kir. Fîşek, sîlah der me kirî yanî. Û me heman kêlek hevalê xwe sikinîn di gundo. Û me li gund haciz çêdikirin derdikirin. Lê bes hemanî gund, çîçkê gundo Tecrübe vê re derbas nebîne, lûme jî jê nabin. Li tewreyê li bo digerê. Derbê li Hilûbiyê dixê, gundî me dihezê. Li ber sedê meydankê dixê, gund belûl dihezin. Ê qijkê çûçik û der kesî tehmil nekir. Ji ber wê çîçkê şêne do ket Efrînê. Lê bes hemûnî gundê me dest pê kir şer. Ji gundê mesela kon bêm ji Qurnê do, ji Xidirîyo do, ji Bilbilê do, ji Şêxûrzê do, ji bo gundino do gotin cem e. Me hewşê nosit xwe çûne Tirkiyê, hewşê di sê salo do bûşine, ew hewşino me gî vekirin. Teban bi rêkê komînê, bi rêkê mobeto, bi rêkê rêxistinê yonê. Me ew hewşino vekirin, me ew mileto bi cih kir. Di nav ro korin hebû yonê me dikir yonê hinekî xirobe jî hebûn di nav ro me ewno jî yonê ew dikirin muraqebe dikirin dikirin bin ewê xwe. Ser o tiştî yonê em rind sekinîn yonê. Te hemû li esef wekî dibê enzîmê diweliyê li serê me me amara çêkir. Ne yonê bes ji Tirkiyê dûr. Yanî Tirk dixwaze, Rûs dixwaze xwe ji Şamê xelas ke, ji Xûta û Qelemûn û ji Der'a û ji Çetid û derê xelas ke, bi Tirkiyê re îtîfaq çêkir. Û Amerîka jî dilê xwe xwest, xwest teheluf dewlê di wir ke Rûsa ji wir derxê. Em ketin tengiyê. Li vi derê, li vi derê koçberê li pişê me vekirin rêk. Em mecbûr bûn em koçber bibin. Li wextê em koçber jî bûn hîn em meselê koçberiyê nizanin çi hûn. Bilem kî me molid xwe Gî tu min jê re hêştin. Yanî ne me tiştik şewitand, ne me tiştik xero kir, ne me tiştik me got çetekê tu werin tu me têkevin me wiha hesibokî nekir. Bi tu me tu me sefetê hêlîno hundir do, goşt, penêr, der, xoz, cerre gid hundir do. Gî me got tu mêşt me got em ên Efrîn em ê vegerin. Elsos şerê Kobanê li ber çavê me bû. Me got yanî wek Kobanê em ê di Efrîn de muqaweme kin, Efrîn tê de şer konê bibe yanî qîtal şewarê der ê bibe. Lê em hûnê we derfeto jî çênebû. Em mecbûr bûn em Niha di wê şoreşê de niha di wê şoreşê de wextê em diçûn alîkare. Kesî di hundir şîniyê gund em bên bi dijberî we derdiket û got em nadin. Wele tu zanî hinek hebûn nedixwestin bidin. Em wiştî xotirî me do xotiro do didon. Te di alîkarî me çi bû 500 bû hezor bû hinek şikindik bû yanî na besît bû. Lê em hûnî alîkarî solê rind bû yanî alîkarî solê hebû ê mesela mûsimo mûsimo digênim dero hebû li ser nûsi di erdo digerîn yanî wano didon yanî rind didon. Ê PYD jî zotinê sozî ji me re çêkirin. Sozê TEV-DEMê çêkir, sozê SH çêkir, YPK çêkir. Yani vo tiştino gî wextê li ser xwe hotin milet jî ber vê fitilî. Milet jî yani çiçikê ber vê fitilî. Lê em hûnî ne di resmiyetê de bî, ne ceddî bî. Dixwest ji xwe derbas kir, bi pero bî, bi çi bî derbas dikir, dido. Lê em hûnî wextê ket resmiyetê me bolo xwe doyê miletê me yo xew ciro tecrübe nedîne. Me got. Û vo şerino jî ciro nedîne. Mecbûr bûn ji gundo derketin. Gund bi tûmi teslîmî çeto kirin. Yanî mentîqe eger çîçkê ber xwe dabû belkî derfetî siyasetê biherûn û belkî tiştek bûbû niha şer dinê me pir dîne. Xezê niha lê binir heşt meh ne ji miletê xwe ji gundo dernokevê. Zû zû teslîm nokê. Xêr zonê ke derket noftilê. Me nizonî. Me wek koro nizonî. Me wek koro nizonî. Me got em ê wek şerî Kobanê eceb wek şerî meselen Mûsilê Daîş ketê jê derket Qamişê ji Reqê der û derxistin. Me got cem me jî yanê wê koroyê wano bibê. Ji ber wê me gundê xwe bû şêştin em giştikî jî ketin Hîsorikê Efrîn. Ê di orta di wê Hîsorê tu niko ji nivo belokê. Tu niko ji nivo li hember dijmin bisekinê. Tu niko ji nivo derkevê çê. Hevol jî ji ber çêv û kor şer nakin. Hevol ji ber xoniyê ve şer nakin, ji ber milet ve şer dikin. Gerek me wek hêzê cewherî milet gî bi hêzê cewherî bo rêxistinê me yê eskerî me di nav xwe de biporosto. Gerek wano bîbo. Lê em hûnê me nikonê wek koro bikiro. Lê me wekî dibê me ders pir ji wê tiştê ro kirin yani îşalo li vi derê wano nabê. Yani carek din wano nabê. Xêr e tecrübe bi me re derbas bûn me dersên xwe rind ji tecrübe ro kirin. Yani ev ev qenaeto min e. Yani miletî vi derê ez konim bêm 70% û jûr de girêdayî rêxistinê ye. Ki bavkê şervanan e, ki bavkê şehîdan e, ki yê wek qelb û reb vê ro ye. Yanî elhemdullah rêxistinê me jî yanî liyaqa tê der. Xêr e niha bolê xwe pê diçivîne digên diya derê digên diya ne wek berê ne. Yanî astê bilind e maşallah rêxistinê me pir baş e û pir serkeftî ye. Yanî em serkeftî dibînin. Di tarîxê me Kurdo de belkî sedsalo de vir de çaro em negihiştine vê astê. Lê ewel me re di soyê Serok Apo de, di fikrê Serok Apo de yanî em jî sahî em weqisa li heqa derneketine lê hemanî me karî xwe di Rojava de me hem hemû 40% teqrîben 50% pêk aniye. Gor wê ew derfet vebe ê hîn 100% bê. Bes derfetê nodin. Enzîme Duweliyê derfetê wê nodin me em konibin fikrê Serok Apo 100% bicihînin. Yani ji ber wê yani welhamdulillah yani rêxistinê me pir baş e û û em silava jî ji serê Kurd xwe giya re dişînin. Ferq û cudayî navberê jiyana berî şoreşê û di şoreşê de çi ye? Ji berî şoreşê me nizanî. Me nizanî me digot nifîsik me erebî heye. Me digot em Sûrî ne. Me meselê Kurdliqê êk zonîn jî bi dizi dikirin. Hinek hebûn zonîn bi dizi dikirin. Newîrên oşkere bikirin. Xêr e diçûn li nav çûlo civînê xwe çêdikirin. Diçûn li gundirikî de qiçikê xwe derxistin derve û civînê xwe çêdikirin. Yanî pir bi dizi çêdikirin milet bi xwe hesandin nedon cumhûrik li dûr xwe tûp nekirin. Lizalika ew hizbino feşilîn. Yanî gerek e civak gî zanibê. Yanî tu di malê xwe de qiçikî te tu civînekê çêdikî. Ê gerek qiçikî te zanibê qiçikî te sefînê heye tu heye bekeloryo tu ji mal derdixê tu kol mêreke tu dûr xwe civîna çêdikê tu bi tenê rûdinê. Ew şoşbînê hizbê didin. Yanî 1957 de hizb hene me nizanî. Em pêr û pê dielimin ev hizbin û kevin in ji xwe kor kirine. Ko cumhurê we, konî rêxistina we, konî meselen we çi xwe so berxwedoyî, we çi xwe so kitop çêkirine, we çi xwe so milet gundî hew gondino tune bî. Giş xwe ro dişixulîn. Kê meslehcî yanî meslehet şexsî berjewendê xwe yê şexsî dişixulîyandin. Kesek wek bifike Di astekî mesela eskerî de ew di astekî heta hûnî salût nûdiya de berî ve şoreşa tişkê nû pêda bibî li hember me derdiketin digot qiçikê xwe meşînin Tirkiyê. Şîme bi Tirkiyê tune yî, şîme bi Îranê tune yî, şîme bi Iraqê tune yî. Halbuki bi xwe jî li ser Iraqê deng dikirin. Bi xwe jî piştî Berezûnê digirtin. Min digot te bişî te pê tune tu xêr ser wir deng dikî lê em bi hemberê derdiketin yanî. Bi xwe jî li ser wan deng digot şîme bi wir tune yî qiçikê xwe meşînin. Hot gişt şoreşê sek hewno çû bi xwe kenîn. Em dibin gelo li vir rojava ge şebab gerekî me ne, milet gerekî me. Gi derxistin Ewropa pereş kîs xwe din. Derxistin pirko ji me re got em pereş kîs xwe din bes herin. Xêrê temû me temû te disolit nû dî de digot meşînin. Tu no ku dişînê. Tu xêr eksî xwe tê der. Eksî xwe derdikevin, derketin di vê şoreşê de. Xêr e, şoreş ê pkk ye, ne ê wan e, çûye ji xwe re nobînin. Xêr wenekî yanî xwe ji vê meselê dûr xistin, çi xwe zanebûn hebin, çi xwe mihendizî hebin, çi xwe doktor hebin. Pir bûn di nav me de. Ez gi derketin Ewropa û gi revîn milkê derê xwe firotin, mihendizek ji gundî me derket. Min got ez em îro bi hacetê we ne. Hûn gerek li kêlek me biskin, em molê ne, em nizanin. Hûn wek mihendis in, hûn gerek li vir bimînin. Got xistê me tê tune, robî û çû. Rizqî xwe firot û derket çû niho li Îngilîz rûniştiye. Ê eceb bi xwe puşmon bî nebî ez nizanim ew gerek puşmon bî bê. Xêr e, yanî tu wê zanebînê tu milkê xwe û mentîqê xwe û bov û kolo de tu tê de rûniştî. Tu bifrûşê û here dervo rûnê. Yên mo tu tenê, qiçkî te heye, qiçkî qiçko heye, mo sibo wînê çi cobê bi xwe bidin, bi xwe din yanî bi ji xwe re. Yanî miletê me jî cîçkê li eksî vê rêxistinê derketin. Û şoreş jî elhemdullah rexmê wê tengiyê û rexmê wê ehzûbin û gilê hatibûn hev de dîsa jî xwe bi ser dixînê. Xwe bi ser dixînê milet jî cîçkê bi quwetê re ye. Quwet çêbî kêlekî quwet milet diskinê. Quwet çênebî milet jî sist dibî. Gerek mero ne weno bî. Li ku derê boron borî mero erdî xwe nebî wir. Xalis ez vê rêxistinê min gerek ez misamên bim. Ez li ser vê rêxistinê min. Xalis ev rêxistina mo mo ser ket ez ser ketime bin ket ez jî bin ketime. O gerek mero wenekî rêxistinê binirê. Û elhemdulillah jî yanî derfet in çê dibin yanî niha. Teyb niha piştî ew qasan em bên wek jin. Jinê jî xwe isbot kir, çi ji alî mamosteleqeyê de yanî bû mamoste, eskerî, siyasî. Tu di vê yekê re dibê çi? Ê zoti zoti vo şoreşo serkeftinê gênde û qebûlkirinê di alemê de Serok Apo berî giya şoreşê jin ava kir. Şoreş wextê şoreşê jin ava dike zonê gi jin di mal de bibe erê wele mêr ê ê bike. Lê hemonî gi bû mişkile dê çi hundir do jinê got no ê dê şoreşê di berê îşte çi me got fidinî got me got civînî xwe bi tenê çê dikirin vê jin vê qiçik vê zarok kesî nizonî ez ber wê ew nifeşilîn. Yanî pir caro em diçûn minasebata mesela wek yekî eyarê am e em ge diçûn me lê dinirî Portî diwin û dihotin, giş gi mêrî hotin. Lo ko jinê diwe? Eber dik mal ko jinê diwe? Ve xêr nîne, ne merin e, ne beşer in. Hûn in, hûn jî, hûn jî hûn in. Wek xwe bihesibînin. E digotin korî xwe heye nizam çi virok me ketibîn. Yani jin wana bi tişt nehesiband. Elhamdulillah Serok Apo şoreşê jin belkî di salê 93 de artêşek ava kir bi navî jina bû. Pê re YPG li vi derê ava kir yanî rind şixulî, karekî rastî kir û jin jî viro nakin, vir nakin. Xwe dan karekî wî karî ekî bi ser xînin, illa ekî bi ser xînin. Soq em kê bi du oqlo bin, ne bi oqlekî. Ê me em bi oqlekî dişixulin belkî em tenekî şûnde ewna bi du oqlo ne. Her di ku bi sere dikin korî xwe. Korî xwe rind bi sere dikin. Yanê ke ne jinê bû belkî ev şoreşê me jî wekê din bû. Wekê Şêx Seîd bû, wekê Bedirxan bû, wekê. Dêrsim bû yanî şoreş pir rabû serhildan pir rabûn jinê mişereke nekir. No korî me yî felahliqî em biftilin wek şoreşo tê hesîb. No jin li kêlek mêr felah ne şixulêk karker yanî di zeytûnî xwe do, di milkî xwe do, di korî xwe do. Di jin ne li kêlekê be ew mêro nikane ti korî bike. Ê rût bimîne. Wek bomiyo kilisê. Ê bes hemû jin li kêlekê disikine heta hew milko bi ser xwe tê xêrê konê tê do bişixulê. Yanî bi xwe heyat mişterek e. Gerek jin û mêr bi hevdu re korî xwe bikin. Belê bavo. Saet xweş. Zata mijarê me jî bi dawî nebê hên berdewam e. Belê hûn ê mijarê xwe berdewam bikin. Niha di berxwedaniya serdemê de te dît êrîşek herî hovane bi berxwedanê 58 rojan gelê Efrînê li ber xwe da. Wê demê tu li ku derê bî, we çû xwe parast? Yanî rastî çi bûyera hatin? Xwedê em wê çixno gidoxê gidi şerê şerê Efrîn de em zaten li gund bîn û rû gi teywere robîne yanî rû teywere robîne me wê çixno me perê me hê kom dikirin me alîkarê kom dikir. Ê min ew xwendinê min tune ye mirovê qîskê cîrana bi xwe re derxist. Yanî înî maneyê meselen gi çi yanî kê çi doyî kê çi nedoyî maneyê wezikê. Me derxist em ketin yanî pênc şeş malo. Em ketinê malo malo şeşê malo heftê em ketinê min dî jinekê di dêgirî. Ez çûm ez ketim hundir min got min got ew ji te manê perê min heye min got manê alîkariyê û min dî jinkê şerê xwe di me de. Şerê xwe di me de û welayê me bir got we der xero kirin we Efrîn xero kir. Û ne Efrîn çi me xero kir min got çi heye lê te xêr e. Kale jûr binir. Min jûr nirê hefa xwe min dî teyrê digerin. Em çend me karê xwe hişt em derketin. Em derketin min got qisîra xwe fikim min got xilas. Em derketin min got gîvar min got termol ekî jermol. Li hefa xwe nirê em kê çi bibînin yanî teyre li ser me digerin yanî ne teyrok û ne didu. Pir teyre digerin. Ketim hewşê û min dogirî. Min dogirî wele hilkişîm jûr ser xênim min ekê çi bibînim. Min ser kir ûf yanî ser çiyo te ke hano dûyê reş re dibê ser Efrînê çi heye çi bê lê lê ku Tirkiyê hicûm dike. Em cihê xwe de rûniştin em kê ku de herin. Em rûniştin û me karê xwe berdewam dikir yanî ez jî ez tu endama komînê bîm min karî jin dikir li gund. Yanî karî jin me dikir me karê xwe dikir tişt nebî. Ê me gemrûkê bi xwe yanî ketî ortê Efrîn. Yanî ne kelek ciyo dero de cî herbê de ye. Me karê xwe adî kir, me berdewam kir û paşê de orta dehe de û pênc roj derbas bîn ê miletî gundê xwe tin cem e. Ê ê gundên dûr me. Yanî mesela wekî Qornê wekî yanî wê gundên dûr xwe. Hatin cem me me qopiyê xwe jê re vekir. Me qopiyê xwe vekir ehla û sehlan. Yanî hev miletokê ku de here. Yanî îcbarî me re ki ci jê re vekê. Û ji tu cem jî yanî sê hûde bî min xwe. Me hûdok me teslîm molikê kir û me hûdok di jî ji tu teslîm molikê kir. Yanî wekî çê rûy hatin cem me. Wele li cem me man yanî me bi hev re dixwar vedixwar yanî tiştik tune. Û yanî derketine Efrîn yanî gem jî derkevin yanî ana yanî em pê ew nedibînin nedifikirîn. Û me dî de zêde bî orta hin bi hin zêde bî hin bi hin zêde bî û milet derket ji gund. Min ê qezîfok nehot gundî me. Tu bi fîşekik hot gundî me nehot gundî me gemrûkê. Û me dî miletî direvê. Milet direvê wê çixno înan kono çixo hevol hotin û çixo vêr gotin merin û tiştine ê gunodin kesî xelas. Û gundî me ê gemrûkê yanî gundî kulfetî me bi xwe yanî yanî ser nîvî gund re yanî hevna ne dost bin. Yanî ne dost bin dibin giştik. Û giştik tiştê xwe bar kir. Û ku mokîne tije kirin û got ew ber bi xwe dan ber Efrîn. Lo merin û ku di derin got em kê derkevin. Ku doxê ku gi merî merî mezin derketin û gu mesûl derketin û gu filan derketin merî fiqorekê kiçûkê. Rast. Ê fiqore jî derketin. Ê fiqore derketin em wan toliyê. Wellal ezîm wê çoxna ew ji te heval hatin ketin gundê me. Û me ji re xwarin çêdikir, me şîv çêdikir, me xwarin digondê. Yanê fikirê em ji derkevin kok cem min tune bî yanê min digot kok dernakevim ji gund. Wela roza tu yanê badî mihokê û yanê mihokê himkê 20 ro hebî. Paşê lê gotin himkê derkevin ku hatine ketine meydankê ku ketine hulûbê ku himkê derkevin. Gurmê min telefon kir ku hûnê derkevin. Min da girê min got min got em malê xwe nêlim narim. Min dî kulfetê min got derkevin. Me direktor ew zot hinek ji memilo zot hatim ketim hewşê me direktor verobî ê me tune. Me tiştê xwe me çekirê dem hemû tiştê ser o dem got em yanê zot em kê her nû jin biftilin. Û em çûn. Em çûn Efrîn lo derê em kê çi bibînin. Tim milet namûgî ketî Efrîn. Ketî Efrîn em em çûn ev malê xwe sê lewkî min em lo derê man ê ro ro çarê pêncê me dî hev jî derketin çûn. Ê em em bi tenê li wir de man. Em bi tenê man daxê qezîfe tên û derê em derkevin derin ortê Efrîn. Em malê loytî min li wir em derin. Dayê tişt nebe em jin li derin wê malê. Hin bi hin hin bi hin em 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 çûn ketin ana bînayekê. Ê wê bîna înan kana tu ji cibî derbikê. Yanê de ji taqî pêncê de û heta taqî yekê. Û û hîn cayê nebî ya yanê wê bîna. Em ketinê wê bîna tije. Wela çar wan tê de man hin bi hin me dî mal derketin. Me dî ê diçû ê diçû du mal sê mal tê de man. Lê hûn ku de derin ku bes e orta. Lê hûn ku de derin hel tişt nabe lê Efrîn wele nare tişt nabe ku em kê herin. Bi şev derdiketin. Î diçû jin do diftilî, î kûk diçû nediftilî. Ro tolî em bi tenê di wê toqî de man. Em tenê man em kê ku de herin ya Rebî. Min got ez ê xwe dernokevim. Me cihazê xwe derê xwe me giştik ji me hondin sûret filan elan me ji me hondin min got enoro. Ro di sibê ro toliyê û bîsê qezîfe heta sibê hatin lê ketin Efrîn û me xew nekir wê şevê. Devê zîlanê min jina çûçik bî û berberê gende xwe çerikê ser min yorum biskin el tişkê te xêr e. Me îno nekir çû sibe bibê. Sibe bî me rovê qopiyê xwe vekir kesik tune derketin. Lê kovê milet o. Kes tune. Min got ey xwe norim. Ez ketim hundir min got ez norim. Jin derd hundir de rûniştim ê sed wuswus hat min. Sed wuswus hat min. Û me sîleh jî kirî bîn yanî me got kirî me got baş yanî deme got ke doxê bî şer tu em ê şer bikin. Em ê jî bikin. Me se kir kes dûr me nema. Kes nema. Ji borî û sed wuswus hat min jî min got bê qîskop min re û ez bi xwe canekî çû bê nivona de. Me qopa girt û em derketin. Yanê pirrok çetin bû yanê niko no gepê den dikim wela lazim niko yanê înan kono vê dextê min re dibe yanê dest wê rûnayê. Epê yek cara dibim xelas yanê yanê no gepê nav kirim. Û dîsa jî yanê elem tînê bîrê me re yanê elem tê bîrê me re yanê pirron çetin bû. Yanê pirron çetin bû. Û dîsa jî weke wekî şikir dîsa em hatin vir yanê rêxistina me dîsa na yanê na em ça nekirin dîsa em hanîn û dîsa ew em kirin hemîzê xwe. Wele yanê yanê saet çodere ne enê çîçkê çetine dere ê bes rêxistinê me di vir de. Yanê rêxistinê me di vir de piştê me doxirê. Yanê wekê min got bidînê we got min got em çûn malekê yanê saet qîmeta me hebî bes ne rêxistinê me bî. Ne rêxistin bî yanê înana Yanî me kok ew wextê de nedî no behesê xwe. Wala poşê cotin me telefîn hevolo kir hevolo em honî biderê û ku biderê xweş e. Yanî ku biderê nav hevolo ye û nav rêxistinê we de ye û ku cî we di vir de rind me got rind rind xelas em ê li vir bin. Û em di vir de man em destpêkê de hatine biderê. Yanî ne ne yanî ne xetê yekê çêdibê xetê duduyê zoti em rûniştin çadira me dînan em ketinê û rêxistinê û xêr yanî saeta gende xweş. Yanî melgun jî erê sah me jê re kom dikir û me yanî gi zêd bî, gi alîkarî bî, gi mesela mûsim bî me didoyê bes me bi zorê jî yanî me jê distandin bi hespî. Yanî yanî şexsê he didon yanî bi kêfî xwe didon şexsê he jî nedidon. Bes manê xatir o em cîran in anan anan didon. Ê ki doxê gi ketin bi derê ê înan ki yanî ne yanî vê dondinê done me yanî gi me çi xwe pê do yanî me nikanî me şûnê vê dondinê me Yanî mesela bikirin tu jî bikirin. Yanî rin jî don û rin jî qîmeta me zanîn û zû hatim bi derê min korî jin jî li bi derê kir ez ketim komînê destpêkê de. Yanî me korî xwe berneda. Yanî me negot mesela em derketin û wana bîna. Yanî pir însan dibin wele mesela Efrîn xerab bû Efrîn çû wan we na. Ne wan we kir. Yanî dewlet li serî me pir hatine. Rast. Yanî dewlet yanî pir li serî me hatin hev heta em jê derketin. Em ne bi kêfî xwe jê derketin û ne bi kêfî ew yanî rêxistinê bî jî. Ku doxê Sûriyegê xero bî, ku doxê Sûriyegê çû ma me serî xwe dêlin Kurdan. Ma ma wekê gotî em cî xwe yanî cî xwe bigirin û mesela Efrîn serxînin û Efrîn nêlin. Yanî Sûriye xero bî yanî hûn kê jî xero bibin. O zota zota ew Niha Efrîn jî ew kirin û talan kirin û û em di vir derketin û dîsa jî em bêhêvî ne. Yanî kî jî rû bê dîsa em ê yanî niha em ciyê xwe û dîsa jî wekî têne malê xwe û yanî çiqas dûr e nêzîkî şila em ê biftilin. Yanî rê niha piştî tu hatê vir derê bi te ne zehmet bû yanî yanî tu hatê çadir, der yanî wekî te mir got dax cî bi te re heye. Yanî him hovînê germ e, zivistanê sar e. Bi te çiqas zehmet e, tu çiqas te wext xwar heta tu teqlûm bî. Çi wela me wext pir xwar. Me pir xwar ki heta em çiçkena yanî em ew bînana zaten yanî me qebîl kirina vê çadirina û vê zorina. Yanî me me pir zehmet dî. Em hatin vir yanî çi baranê lê dikir çi av diketin çadira yanî çi ana ciyê yanî cilê me îsfincê me ana bi ser ava diketin çi yanî ana yanî ana vê çadirina ser me de diketin yanî me pir zehmet dî me pir dî û dîsa jî yanî saeta rêxistinê xweş wele ji me re gi qedimandin yanî gi mezbût kirin mesela kerpîç dan milet mesela çîmento danê hen dîwara bigirin hen erdê xwe lêkin. Ma silef hona bîn nane hona bîn. Em silef ketine tije mişk bîn. Mişk û gêro û sir siro tije bîn. Yanê noko rind e noko tên yanê wekî tu her çar ro tên derman dikin. Yanê ke manê çi dibê milo bibê. Yanê tên derman dikin dero pak dikin mesela belediyê me li vi derê rind in e. Ê em derin Şêx Mesûd Şêx Mesûd em derin ê. Ne wekî vir e. Xwedê sebrê me lê notê. Em derin yanê ciyê me û derê û çi qosol em tê de eyşîne. Ê sebrê me li wir notê. Û yanê hew jî yanî beedî yanê pir sal derbas bîn yanê noka jî ana ke em digînin vi derê nefesê me tê de xêr e li enê rêxistinê me li vir e. Rêxistinê me li vir e. Ke em digînin ana ser vê rekê ziftê em dibê vi derê Efrîn e. Belê anê. Niha pirsê min ê dawiyê ji bo te yanê eger înşallah em bibîsin em kê vegerina Efrînê û Efrîn rêzgar bîye. Cihê yekem te kirê balê xwe tê here ku derê? Ez em malê xwe. Ez em Gemrikê û ez em nav erdê xwe nav milkê xwe. Ne di rojane katî dibê te te vê mesrefo kirî vê çadirê xêr e. Ê min got xêr e yanê ku de der çê bibin nizam çi û got kê vê mesrefê şûn xwe bêlim got ez ê bêlim. Yanê min got ne yanê ne wekî bi te ne boy yanê yanê ne ew zêtûnê yanê ne tu pelik darê zêtûnê. Yanê got min çi xwe mesref kirî vê çadirê bila têkimê. Yanê ne yanê ne bû yana wê pelê zeytûnê. Yanê fêdayê gendiyê min got ez ê gûşên xwe bêl merim. Bes em herin û înşallah nêzîk der jî em ê herin. Belê yanê em jî di wê hêviyê de ne û înşallah demeke nêz de em ê vegerin. Saeta we jî xweş. We jî xweş bes xwestekek min heye em dixwazin enî çiqo milet heye li vi derê yanê meselen çi êş xwe heye meselen yanê gi ser yanê ser çadir yanê ne tiştî ne tiştî çetin e. Yanê yanê mesela hev nehatin cem we yanê ew bikin yanê hûn îstiqbal kin yanê mis vê re deng kin yanê mis yanê gî saetek e yanê ne pir e û ne tiştinî yanê xeter e jî yanê rûnin yanê adî ye û yanê heva civakî ye yanê ne siyasî ye. Ev xwesteka min e ez dixwazim hana milet hana gi deng kê yanê gana êşekê xwe derxê gi mesela yanê çi êşê dibînê derxînê. Saeta we jî xweş û selam ya Allah selam. Bênerên me yê ezîz û delal, îro em derbasî gel malbateke Efrînî bûn. Ew jî ji gundên Efrînî ne. Ew ji me re behsê kirine ku di nav kampa de jiyana wan gelekî bi êş û zehmet e. Lê ew sozdayîna berxwedaniyê dane ku heya vegere li ser axa bav û kalan. Bi vê awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bimîne di nav xêr û xweşiyê de.